Serî sînorê Tirkiyê dixwazin korîdoreke terorîstî ava bikin. Lê em ti carî destûrê nadin. Em vê her tim di her derfetê de û ji her kesî re dibêjin. Û ev operasyona Idlibê wê di dema bê de di vî warî de însiyatîvê têxe destê me. Rûsya li aliyekî bi Tirkiyeyê re operasyoneke hevbeş li dijî hêzên Îslamî yên tundrew li Idlibê virêve dibe û li aliyekî din jî hebûna hêzên xwe weke çavdêr li herêma Efrînê didomîne. Fermandarên hêzên YPG'ê û Ceyş Suwar yên di nava Hesedê de li Efrînê ragihandin ku ew bi hemû hêzên xwe hişyar û amade ne li hember her êrîşeke Tirkiyê û fermandarên Rûsî li Efrînê diyar dikin ku ew ê rê nedin Tirkiyê ti êrîşekê li hember Efrînê bikin.